Belê temaşevanên hêja ev pirsa ku pêşmerge wê bên şandin bo Kobanê her wiha nerînên cudayê ji aliyê Tirkiyê ve Artêşa Azad derketî li ser şandina vê hêzê. Em ê guftûgo li ser vê yekê bikin. Mêvanê min li stûdyoyê Mamosta Hewas Egîd endamê Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî. Mamosta Hewas tu bi xêr bê. Bi xêr bê serçav. Mamoste destpêkê de nerîna hevpeymanê çi ye? Koalîsyona Niştîmanî li ser şandina hêzên pêşmerge bo alîkariya şervanên Kurd li Kobanê. Ji berî her tiştî bi rastî şandina pêşmerge û şirîkatiya pêşmerge li şer li eniya şer li hundirê Kobanê de girêde bûye biryara Hilfê Duwelî ê îro şer dike li Kobanê ne tenê li Kobanê bafirê xwe li Kobanê û hemî gelek dî bajarên Sûrî li vê koma têrorîst ya îro şer dike li beramberî miletê Sûrî û beramberî şoreşa Sûrî. Pêşmerge îro beşek in ji Hilfê Duwelî yê îro bi nerînek xurt û bi quwet û bi zexm îro beramberiyê li ber va komê Lê wek têrorist dike. hesasiyetekê derket, gotin çima Kobanê, çima bajarekî Kurdî ye ev hêz hate bo wê, çima deverên dî ev yanî ev îhtîmam pê nehate dan? Belê, ez dibêjim li nav hemî mileta de kesên şofînî heye, tevdî nav de jî biraderên me yê ereb jî ew kesê şofînî xwediyê me jî şofînî li nav koalîsyonê de jî hene bi wî me jî bi wî rengî axaftin û belkî gotin û me jî biriya xwe de baş bersiva wa dan ji vî alî re. Ê wa rengê lê dinerin û Kobanê wek bajarekî kurdî, wek herêmekî kurdî parastina wî tê kirin çima bajarek kurdî ye. Ew ji bîr dikin Kobanê bajarek sûrî ye, ne tenê bajarek kurdî ye, bajarek sûrî ye. Îro ji miletê sûrî tevahî tê xwestin berevaniyê li ber her bajarekî sûrî de bike, ne tenê li ber bajarê Kobanê yan bajarek dî. Tevlî wilo wa nerîna jî lê wek hûn dizanin û em hemû jî dizanin beşek ji leşkerê azad wek şoreşvanên Reqayê, wek Cibha Xabûr şirîk bûn li vî şerê li hundirê Kobanê bû û arîkar bûn biraderê xwe yî Kurd û şervanên Kurd re li hundirê Kobanê û şerê va komên têrorist dikin. Lê. Lê dîsa jî ev Artêşa Azad ne ew hêza Ez bêjim pê pê muteref e yan jî pişta xwe pê digirin di dewletên navdewletî. Belê ne ji xwe ez dibêjim nekokiya esasî û tiştê sereke îro em li ser disekinin hundirê hevpeymanê de ev cidabûna nav leşkerê azad e. Wek hûn hemî dizanin bi rastî mixabin heta îro laşek leşkerî yekgirtî Li nav Leşkerê Azad de nîne. Leşkerê Azad belkî ji berî ji berî niha ew cibha leşkerî bi yekgirtî bû, bi sih kesa pêk hat, bi talî nûnerê wê û hêzên herî zexm li hundirê wê de bû. Lê mixabin li dema taliyê de ew hêz jî bû qet, niha îro qetbûn, parçebûnek li nav de heye û yek ji sedemên sereke belkî civata taliyê de ê me wek Encûmana Niştîmanî Kurdî me teswît jî ser hikûmeta demkî nekir, ew bû ê me baweriyê me de ew îstixtabatê duwelî û hinek hêz dixwazin destê xwe dan ser hevpeymanê û xwe destê xwe dan. Nerîna we win kutla Kurdî di nav koalîsyonê de ne wek nerîna koalîsyonê ye li ser vê şandina vê hêzê? Rexme baweriyê me de şandina pêşmerge ji xeynî wek hala pêşmerge û berdek me yê stratîjî qewmî Herêma Kurdistanê û Hewlêr bi taybetî û Amed û Mihabad dûrbûnek me yê Kurdistanî pê re heye, cihê dilşahiya me, cihê kêfxweşiya me, em wek Encûmana Niştîmanî Kurd Li hundirê Sûrî de ne tenê welê ez dîsa tekîd dikim ev pêşmerge çin wek şirîkek li Hilfê Duwelî de bi şerê têroristê li hundirê Sûriye û Iraqê. Belê baş mamosta li ser vê xalê disekinin. Niha diçim ser hêla telîfonê Ebdulcebar Şahîn siyasetmedar ji Ferensayê li gel min e. Mamoste dem baş. Dem baş silav û rêz ji te û temaşevanê wê hêja re û mîvanê te hêja re. Silav. Mamoste, çûyîna pêşmerge û alîkarîkirina wê bo şervanên Kurd li Kobanê, çi guhertinê dike mameliyê yan jî teamulê di navbera hêzên navdewletî û kesên li ser erdê şer dikin? Bi rastî hêzên navdewletî bi alîkariya belafirên xwe bi êrîşên ezmanî re karibûn li. Karibûne di tevgera tendrew a DAIŞ'ê çikî bisekinandana û nehiştana seytara xwe li ser Kobanê bikin, Kobanê desthilatdar bikin. Lê ev tenê ne bes e, divê hêzekî din jî li erdê hebe bi çekên giran, çekên mezin hebin ku karibin alîkariya şervanên şervanên hêja ê ku li Kobanê bervaniya Kobanê dikin û berxwedaneke hêja û bêhempa dikin li dijî vê terora hanê divê Ev hêzek hêza pêşmerge jî li bi zûtirîn dem bê şandin ji bo alîkariya wan şervanê di hundirê Kobanê de bike. Ew şervanê di hundir Kobanê de wek em dizanin ne şervanê YPG tenê ne, şervanê Artêşa Azad jî di nav wan de hene. Ev hêza ku tenê bê qebûlkirin di nav Kurdan de û ê ku Kobanê çavê wan çavê xelkê Kobanê hemû lê ne û li benda wê ne, hêzên pêşmergan e ku derbasî Kobanê bibin. Belê. Mamoste yanî ev hêzên Artêşa Azad jî ew jî grûp in hinek ji wa Kurd in yanî ew jî hatine berevaniyê li ber deverê xwe ê Kurd dikin ê ku hûn behsê dikin. Lê eger ev tişt bihêlê Kurd bibin ez bêjim hêza lîbral ya ya leşkerî li ser erdê. Çi mifa yan jî çi armanc Artêşa Azad dixwazê ku bigihêjê dema ku niha dibêjê ez ê herim berevaniyê li ber Kobanê re bikim? Yanî ev e çiqas e Kobanê ber êrîşên DAIŞ'ê diçû, Artêşa Azad tu daxuyanî nederdixist li ser wê. Zaten piştî ev berxwedaniya şervanên Kurd di hundirî Kobanê de li dijî vê hêza tendrew kirin û hetanî niha ev ketî roja xwe Nêzîkî çedî bûye. Di heta vê rojê kanibû berxwedan bikirane û bervaniya Kobanê bikirane bi rengekî gelekî xurt. Ev da xuyakirin ji xelkê û ji alemê re ev hêza ti carî yanî li ti carî ev hêz nayê hêza tendra û hêza terorîst a DAIŞ bikeve nava Kobanê û vê berxwedaniya mezin da nîşan. Lê hema di vir de Artêşa Azad bi vê derengiya xwe û xasen bi rêveberiya Ebdulcebar Egîdî ê ku dixwaze derbasî Kobanê bibe, ew bi xwe ew bi xwe ew ew ê ku ta mentiqa Efrînê, herêma Efrînê kiribû dor dorpêş kiribû, du salan ev herêma Efrînê dorpêş kiribû. Bi xwe jî wî ragihandinê wî di wê demekê berê de li Til Hasilê û Til Eranê em zanin çi li hember şervanên Kurdan dan û dixwest ku şervanên Kurdan gişkî tune bike bi yek carê de. Bi xwe wî elana şer kir li hember hêzên Kurdan. Hema di wê demê de bi çi rengî dixwaze derbasî Kobanê bibe? Ji ber ku hîro hêzên navnetewî ew koalîsyona koalîsyona navnetewî dixwaze hêzekê li ser erdê peyda bike ji hêzên lêbral. Ew hêzên lêbral jî hetanî niha vê demê de hatî xuyakirin hêzên Kurdan in. Ji ber vê jî ew jî dixwazin seydê di vê derê de Yanî ew çi dixwazin dema ku dixwazin werine Kobanê mamoste? Xwesteka wan li Kobanê ku ew jî xwe qebûlkirin bikin bi nav koalîsyona navnetewî de ku ew jî bibine hêzekî lîberal. Lê bi xwe ew ne hêzekî lîberal in. Lê tevgerê bi xwe Ebdulcebar Laygîdî dibê DAIŞ ne teror ne ne ew tenzîmekî îrhabî ye. DAIŞ birayê me ne û gelek tehaluf di navbera wî bi DAIŞ de hene û dayîn standinê wî rojane bi DAIŞ re hene. Yanî ti carî ev ya nikane bibe hêzekî hêzekî lêbral li hember DAIŞ şer bike. Heger rast dixwaze Ebdulcebar Laegêdî şer bike li hember DAIŞ enî eniyê şer di hundirê Sûriyê de gelekî pere ne û gelek li deveran DAIŞê kanê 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 gelek ciyan Eniyê şer veke li dijî DAIŞ, kanê kanê li taxa Bab, kanê li herêma Babê veke, kanê li herêma Cerablusê veke, kanê li herêma Minbicê veke, kanê li va herêmanek giştî eger bixwaze veke, yanî ti pêwîstiya wî ku were hundirê Kobanê tune. Bab û Minbic û û û Cerablus jê re nêzîktirî ji Kobanî ku eniyê şer li wê derê veke yanî. Belê. Heger ku heger heger ku bixwaze ew nêzîktirîn herêmên jê re ku şer li wê derê li hemberî DAIŞ bike. Belê. Mamoste yanî tê tê yanî tê naskirin ji ev tesrîhên ku ji aliyê Tirkiyeyê derdikevin ku ew refiz dike çi alîkarî werê bo PYD'ê wek ji bo Tirkî jî xwe beşdarî di hevpeymaniya navdewletî bike, dibêje min daxwaz ji Amerîka kiriye ku hêzên pêşmerge bişîne ku xwe bide xuyakirin wek alîkar. Baş ev hêzên pêşmerge werin şandin ev ê Başûrê Kurdistanê de. Gelo wê helwêsta Tirkiyê wilo wê bimênê ji bo pêşmergeyên Rojava jî? Ji bo pêşmergeyên Rojava ez bawer nakim Tirkiye razî bibe ji bo pêşmergeyê Rojava derbasî herêma Kobanê bibe ji ber ku Tirkiye Tirkiye ji ser mesela ser mesela Kurdî gelekî hesas tê ber ber meselê tê naxwaze hêzekî Kurdî yan jî desthilatdarekî Kurdî li ser Sînorê wê çê bibe û bibe bibe metirsiya li ser wê. Ew bi vî rengî lê li meseleyê dinêre lê bi xwe mesele ne bi vî rengî ye. Îro hêza hêza pêşmerga derbasî Kurdistanê bibe kê bi bi tefahumekê di navbêna koalîsyona navnetewî û di navbêna hêzên pêşmerge re tê çêkirine. Ne ne bi destî Tirkî tê çêkirine lê Tirkî mecbûr mecbûr bimîne wê vê vê hêza pêşmerga qebûl bike û derbasî Kurdistanê bibe derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe. Belê zor spas Mamosta Ebdulcebar Şahîn siyasetmedar ji Ferensayê ser Skypê tu li gel me bûy. Ez vegerim maliyê mihvanê xwe Mamosta Hewas. Mamosta Doktor Ebdulhekîm Beşar dexwenek derxist belkî tu ser jî agedar bûy gotibû siyaseta Amerîka xeleta bi leşkerkirina Kurdan bi tenê divabû artêşa azad jî leşker kiriba. Tu çi dibêjî? Belê, ez dibêjim ê bixwazê rastiya tiştê Diktor Hekîm daxistî dikarê li malpera Diktor Hekîm vegerê. Malpera Diktor malpera Diktor Hekîm ez dibêjim naveroka wê meqala daxistî Diktor Hekîm xuya û nîşana çi tê de gotiye. Ê min ji aliyê xwe de ez belkî Wek Diktor Hekîm temamen dibêjim, belkî enwanê wê belkî destpêkê de Diktor Hekîm negotiye teslîha Kurda çênabe Kurd werin teslîhkirin. Navroka wê de dibêje teslîha Kurda tenê wê nekarê tîroristê xilas bike. Yanî teslîh vê ji Kurda re hebe, vê quweta Kurda hebe, vê Kurd ne tenê beramberya şer be beramberî Vê vê munezama tîrorist ya li ser mistewa Sûrî giştî ne tenê ser hidûdê herêmên Kurdî wek em dizanin belkî niha mamoste Ebcebar jî got eniyê şer li komê tîrorist de li gelek ciya hene reqa tevahî. Lê Kurd neçûne li berevaniyê li ber bajarên erebî nekirine. Baweriyê min de ez dibêjim Kurd wek Encûmana Niştîmanî Kurd niha vêca vê em cida bikin hingî li beşê wê siyasî ji hevdu wek Encûmana Niştîmanî Kurd tu biryarê me yî nebûn em hêzek leşkerî çêkin û em şer bikin. Biraderê me yî Encûmana Rojavayê Kurdistan wextê hêzek xwe çêkirin ew hêz jî navê wê kirin Yekînê Parastina Gel muhima wê parastina herêma bû ne şer bikin lê komên xorta Ê bi baweriyê wa bi şer hebûn, şirîk bûn li cebehatê şer de. Ez dibêjim enya Kurda li hundirê Helebê de ji roja yekemîn de şirîk bûn, biraderê me yî dî Artêşa Azad re li hundirê Helebê de şer dikiribin. Artêşa Azad hêzek lîbral e, piştrast e ku ew jî werê leşker kirin. Wê bihêlê, wê li Kurda jî wê nerînê binerê, ew nerîna ku Kurd jî li Ereba dinerin, dibêjin mafê we û û birayê me û nizanim çi. Baweriyê min de ez dibêjim îro li nav opzisyonê de du beş hene. Beşek jê wek em nav lê dikin û a îro tihalfa duwelî jî lê digerê û siyaseta navdewletî hemî jî wê dixwaze. Ew tiyarê muhtedil, ew tiyarê dûrî misilmantiya hişk, ew tiyar ew kesê bi mejîk elmanî difikirê, ew kesê mejîk dîmokrasî difikirê, baweriya min de ew kes îro şirîk in me re ne tenê wê şirîk bin me re bingeha bingeha xwe de. Bi qenaetê min de tê naskirin tiyarat hene, tiyarên dîmokratî hene li hundirê muarada Sûrî de, li nav miletê Sûrî de, li hundirê. Hundirê koalîsyonê de bi xwe hîn şofînî hene. Belê ez wê dîsa dibêjim û ez dubare dikim û mixabin hinek mejiyê belkî gilkî bi şofînîk hişk jî ne tenê şofînî teamilê bi îro bi tiştê li ser erdê re çêdibin û baweriyê min de ew kes wê ciyê wa li Sûriya pêşerojê de wê nebê wê cihê wa li nav Opozîsyonê de jî heta nebe ji ber îro tesbît bibe li hundirê opozîsyonê de ew kesê xwediyê mejiyê şofînî çi kes be kurd be ereb be mesîhî be wê ciyê wî li Sûriya pêşerojê de nebe ji ber Sûriya îro şoreşa Sûriyê dest pê baweriyê me de Sûriya pêşerojê û belkî ev yek ji nîqatê me dane pêşiya xwe niha em werşata çêkin kar bike ser naskirina nîzama herî baş li hundirê Sûriya nuh de li hundirê hevpeymanê de ê me baweriyê me de wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî. Avakirina Sûriyek Dîmqratî Federalî, ew Sûriya Federalî heqê milet tê de werê parastin, miletê Kurd wek qediyekî li hundirê Sûrî de bê naskirin û qilîmek Kurdî jî baweriyê me de vê hebê li hundira Sûriya pêşerojê de. Baweriyê min de wek hûn jî dizanin belkî wesîqa destpêkê de jî me bi we re tewqî kirî em mutehefiz bûn ewa me re ser wê tewqî nekir. Lê îro ez dibêjim şirîkê me yî wê nerînê çêbûne. Îro Lema Etasî li ser rûpela xwe a Facebookê daxist û belkî yek ji tiştê ser xwestî Kurd wextê îro tên tehalûfatê xwe tenê bi hev re dikin ji heqek êwayê esasî ye ji ber we nehiştin Taban ji me re dibêjin wek hevpeyman an muarıza Sûrî we nehiştin xwediyê mejiyê ilmaniyetê û demokratiyetê rê û nerîna Sûriya nih dan pêşiya xelkê heta miletên dî çi Kurd bê çi Fileh bê çi Dirûz bê. Yanî nînin wê çawa ev pêşeroj wê were dayîn? Ez ez nabêjim nîne îro miletê Sûrî opozîzyona Sûrî mecbûr e xwe biguhirê li ber û qonaxekî çê ew qonax Welatên navdewletî îro derbas dibin hundirê Sûrî de em bixwazin em nexwazin vê gor wê em xwe biguhirin. Na welatên navdewletî qebûl nakin xwediyê mejiyê ez tenê qebûl nakin şoreşa Sûrî miletê Sûrî hemû jî bi tevayê xwe ve xwediyê mejiyê ez tenê qebûl nakin. Mamoste Kobanê peywendiyên kurdî kurdî guhert. Du aliyên ku eve çar sale li hev nedikirin li hev kirin. Gelo Kobanê wê peywendiyên kurdî û erebî jî wê biguherê? Baweriyê min de ez dibêjim Kobanê min carekî ser rûpela xwe yê Facebookê jî nivîsî Kobanê destpêka xilasbûnê. Destpêka xilasbûnê ye. Belkî roja ewil Kobanê dest pê kir baweriyê min in, qenaetê min in û ez pê hêvîdar im. Kobanê destpêk bû dilêş û dilşewata me, serpenaberiya miletê me, astengiya miletê me li hundirê Kobanê dît. Ketin astengî gilkî zehmet de bajarê Kobanê wek bajar bingeha wî bi rastî beşek mezin jê xira dibe gundê wî lê Kobanê wê destpêka xilasbûna Sûrî ji tîrorista bê û ji vê nîzama diktatorî faşî. Belê. Mamoste rojnameyên navdewletî her wiha ez bêjim cihên medyayî belav dikin dibêjin Kurdên Sûriyeyê xwe amade dikin ji bo ragihandina birêveberiyek xweser yan rêveberiya dewletekê li Sûriyeyê yanî dewleta xwe ya Rojavayê Kurdistanê çêbikin. Hûn Wek endamên di îtîlafê de hûn ê bi vê yekê re bisekinin ya hûn ê dîsa di bin dirûşma koalîsyonê de bimênin Sûriyek demokratî hûn ê bêjin em ê bimênin ta kêşa Sûriye hemûyî çareser bikin. Baweriyê min de heta îro jî tiştek li pêşiya me nîne. Bi rêkeftinê navêna me her du encûmana de jî nerîna me avakirina Sûriyek demokratî federalî îtîhadî bê. Me neda pêşiya xwe bi avakirina dewlete kurdî welew di dilê ez dibêjim her yekî kurd vekê dixwaze îro Kurdistanek serbixwe hebe ew daxwaz e ciyê dilê me dixwaze lê gelo mumkin e îro yan na baweriyê min de îro zehmet e îro hidûdek me yî dirêj heye bi Tirkiyê re. Me dîtin astengiyê Tirkiyê çêkirin ser hidûdê xwe nehiştin derbas bin ehlê Kobanê berevaniyê li ber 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 xaka xwe de bikin ber erdê xwe de bikin. Me ev Ew jî resmî berjewendiyên xwestin. wê hebûn lê Belê. niha jî qebûl kiriye pêşmerge biçin. Qebûl kiriye qebûlkirina wê yî pêşmerge jî biçê ciyê Eger niha di vê ciyê derfetê de kêfxweşiyê me. zehmet bê dewleta Kurdî Kengî derfet heye ku dewleta Kurdî çê bibe? Baweriyê me de, baweriyê me de ew girêde, ew girêde li hala duwelî de îro emrê îtîfaqî kebû, îtîfaqiya Sykes-Picot ku îro dirabê. Em hîvî ne Kurdistana Sûrî jî azadbûna wê bi avakirina federalîkî bi hundirê xwe de û pêşerojê Kurdistana Tirkiyê jî ûKurdistana Îranê jî her wiha bi qenaetê me de Hûn ê li hingê. bendê bin ta Sûriye ku hikûmeta Sûrî wê vê mafê bidê we Sûr yanî ta niha ê ku vê hikûmetê çê dikin tu bi xwe jî dibêje şofînî ne. Wê hingî eger bûne xwedî xwedî kursiyên bi meztir û bi quwettir. Wê mafê we bêjin xem nake herin dewleta xwe ya serbixwe çê bikin. Bibore me min got kes ne hene min negotiye hevpeyman giştî min got kes ne nav de hene wek çawa ez dibêjim îro em her yek li hundirê partîk xwe de ser misal partî kurdî kes ne xwedî mejîk netewî hiş hene ew na baweriyê me de Sûriya îro tê avakirin Sûriyak demokrat ye ne Sûriya xwediyê ez ezîtiya ez tenê Wê neyê qebûlkirin hundirê Sûriya de. Sûriya ê bi hezara qurbanî bi miletê milet qurbanî dan li ber şoreşa Sûrî de li pêşiya diktatorêkî de çi cara qebûl nake diktatorek dî li nav wê de û û beramberî miletê wê û beramberî armancê a çêbûna şoreşa Sûrî rabe û ew wê neyê qebûlkirin. Yanî hûn ne pêre ne bi avakirina dewletek Kurdî. Wek miştere got ne em ne pêre ne ew cihê dilşehnaziya me dilê me dixwaze lê em dibînin îro ne mumkin e. Belê. Belê gelek spas Mamosta Hewas Egîd endamê Koalîsyona Niştîmanî ya Opozîsyona Sûrî tu me re amade bûyî zor spas. Spas.